Ji Efrînê bigire heta Bakurê Kurdistanê û ji Bakurê Kurdistanê heta Başûrê Kurdistanê bi sed hezaran dar hatin birîn û hilkişandin. Ev hilkişandin û birîn ji aliyê dewleta Tirk bi destê çete û cerdevanan pêk tê. Li ser sînorê Başûrê Kurdistanê yê Çiyayê Cudî bi kontrola serok cerdevan Hazim Babat di Hezîrana 2021 de dest bi birîna daran hate kirin. Her roj 400 ton dar dihate birîn û dibirin tabûra leşkerî ya bestayê. Li gorî agahiyan, li Cudî bi giştî 300 traktor bi qasî heftê kes di birîna daran de dixebitîn. Van sê traktoran roje 4 bar dibirin û her carê 3 ton nîv dar dihate birîn. Ev 4 salin bi vî awayî dar li herêmê têne birîn û li bajarê Dîlokê difroşin kampanyayekê. Li Xuntarê Çiyayên Çela Nimêjê Şirnexê jî agahî derbarê birîna daran de di tebaqa 2021 de hatin belav kirin. Çiyayê Çelê Nimêjê ku ji aliyekî ve tê şewtandin, ji aliyekî din ve jî bi tonan dar bi çavdîriya leşkeran tê birîn. Darên ku li vê herêmê dihatin komkirin, bi kamyonan ji bo derveyî vê herêmê dihatin birin. Çavkaniyên herîmî ragihandin ku li vir bi tevlîbûna pênce cerdevan di rojiyê de 150 ton dihate birîn. Li Efrînê jî bi destpêkirina dagirkeriya dewleta Tirk re qotkirina daran û talakirina xwezayê dest pê kir. Li gorî rêxistina mafê mirovan li Efrînê ku raporek belav kir û tê de ev amar diyar kirin. Ji adara 2018 û heta siyê tebaqa 2020 li Bilbilê 135 hezar darên zeytûnê û 90 hezar darên hîracî. Li Rajo 110 hezar darên zeytûnê û 90 hezar darên hîracî. Li Şera 105 hezar darên zeytûnê û 120 hezar darên hîracî. Li Mabata 100 hezar darên zeytûnê û 150 hezar darên hîracî. Li Cendirêsê 75 hezar darên zeytûnê û 60 hezar darên hîracî. Li Şiyê 25 hezar darên zeytûnê û 55 hezar darên hîracî. û li gundên derdora Efrînê û navçeya Şêreva 80 hezar darên zeytûnê, mêwe û 115 hezar darên hîracî hatin birîn. Başûrê Kurdistanê û daristanên we jî ji destê dewleta Tirk a qirker xilas nebûn. Ev 2 salin dewleta Tirk a dagirker li gel êrişên xwe yên dagirkeriyê daristanên Başûrê Kurdistanê talan dike. Ajansa Rojnivîsê di kanûna 2020 de bi belgeya eşkere kir ku dewleta Tirk dibin navê çêkirina riyan û avakirina baregehên leşkerî de daran dibire û derbasî Bakurê Kurdistanê dike û difroşe. Rojnivîsê eşkere kiribû ku tenê li devera heftanînê di nava sala 2020 de 814 donum daristan hatiye talankirin û herî kêm 400 tir dar ji vê herêmê hatiye derxistin. Li gorî heman çavkaniyan, kampanya menced ku daran bar dike 400 kamyon dar berna bajarê Dîlokê û bi bihaya 400 milyon lîreya Tirkî firotine û ji van pereyan 25 milyon lîre wergirtine. Parlamenterê Başûrê Kurdistanê wê demê Elî Hemê Saleh di peyameke xwe de li ser medya civakî ev yek ragihand. Dewleta Tirk rojane nêzî 450 ton dar dibire û derbasî Bakurê Kurdistanê dike. Li gorî bilançoya sala 2020 a CPT'yê ji sedî 77 rûbarên daristanên Başûr ji ber êrişên dewleta Tirk wêran bûne.